Roja bîstê meha Çile ya sala 2018 an hêzên asmanî yên hikûmeta Tirkiyê û grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê dest bi êrîşa li ser herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê kirin. Piştî 58 rojan hêzên Tirkiye û grûpên çekdar ên bi ser ve herêm bi tevahî kontrol kirin. Li gorî rêxistinên mafê mirovan û çalakvanên herêmê, nava salekê de hejmareke mezin ji binpêkirinan li dijî xelkê herêmê hatiye encamdan. Di nava salekê de 250 welatî li herêma Efrînê hatine kuştin. Her wiha 289 welatiyên sivîl li herêmê birîndar bûne. Nêzî 60 koçberên li devera Şehbayê bûne qurbaniyên mînên çandî. Nêzî 2500 welatiyên sivîl li ser destê grûpên çekdar hatine girtin. Heta niha di navbera 800 heta 900 kesan de yan girtîne yan jî çarenivîsa wan nediyar e. Nêzî 150,000 welatiyên herêma Efrînê li derveyî herêmê koçber in. Rêjeya Kurdan li herêma Efrînê ji 95 ji sedî daketiye nêzî 35 ji sedî. Rêjeya Erebên hawirde li herêma Efrînê gihaştiye 65 ji sedî. 60 ji sedî ji berhemên mewsima zeytûnan li ser destê çekdaran hatiye talankirin. 75 ji sedî ji werzê mêwe û dexlûdanan li ser destê çekdaran hatine talankirin. Nêzî 10,000 darên zeytûnan hatine hilkirin an jî şewtandin. Li gorî çavkaniyên xwecehî, sazî û rêxistinên ku rewşa Efrînê dişopînin, tevahiya van binpêkirinan rojane dubare dibin. Ji bilî prosesa dizî û talankirina sîstematîk ku li tevahiya herêmê tê kirin. Li gorî heman çavkanî û saziyan heta niha li herêmê hîç desthilateke yasayî ji bo rêgirtinê li van kiryaran tune ye û tevahiya van kiryaran li ber çavên hêz û dezgehên hikûmeta Tirkiyê û hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê tên encamdan. Husên Umer, Rûdaw.